I got zero friends. Slav slav slav. Merheba hevalno. Em bi bernameyek nû û bi mijarên nû û bi pêşkeşvanek nû û bi saya nû hev kampanî em li hember we ne. Em ê ji we re behsa huner munerê bikin. Em ê bipirsin bê ka huner çi ye? Huner çi ye? Bi wî çi ye? Bi wê çi ye? Bi te çi ye? Û bi min çi ye? Belê, Herbert Read li ser hunerê werê dibêje, Ew ronîkirina hesta bedewiyê ya li ser maddê ye û Tolstoy jî xwe li ser wî tavêje ser yan dibê va dizanim ser hunerê tiştekî. Dibêje ku ew di wateyekê de parvekirina bi hîskirinê ye. Bi we çi ye gelo? Hûn jî wek Herbert Read difikirin an wek Tolstoy? Dema em lê dinêrin, mînakên ewil dîroka Kurdan de di qadên wan ê niştecihê wan de jî derdikevin pêşberî me. Derbendî Gawir, relyefeke tahta ye û kitêbeya li Şîrbîranî, li Hewrînê ye û şikefta Qisqapan. Gelo çima mirov berhemên hunerî çêkirine? We qet meraq kiriye? Ji bo çi xwestine şikil bidine maddê? Ê me bi min ez dibêjim ji acizî û betaliyê ma ji çi ye? Hûn çi difikirin gelo? De ka werin em bi hev re lê binêrin. Yek, Teoriya kar. Mirov bi hevkariya hevdu dema ku kar kirine ev jî bûye yekem serdem derketina hunerê. Didu, Teoriya lîstikê. Dema mirov ji acizî lîstik lîstiye ew jî bûye sedema derketina hunerê. Em mînaken bidin. Dema berê tê bîra min dê û bavê me ji me digotin, Karek tune bû ku em bikin. Diçûn ser xaniya ji xwe bi heftoka dilîstin. Heftok jî ev jî hunerek e bi min. Û sisê, teoriya dansê. Ev jî rave dike ku tevgerên ne fermî yên ku wek dans û muzîkê dibe yekem sedem derketina hunerê. Ji xwe dema em kurd em dengê govend û muzîk, stran mitran em guhdar dikin, em ga kêfxweş dibin, ga em hestiyar dibin û em ji wir baz didin wir di govendê, ji wir baz didin wir, em xwe li wî halî dixin, li wî halî dixin. Ev jî dibe sedema derketina hunerê. Û çar, Toriya hestên kêf û bedewiyê. Ew jî îdia dike ku hesta bedewî û kêfê di giyana mirovî re dihêle ku karekî hunerî biafirîne. Ka îja em li qadên û dîroka hunerê binêrin. Dîroka hunerê pir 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 pirfireh e. Weke muzîk, şano, peykerên destan, mîmarî û her wekî din. Belê, me îro bi kurtayî ji we qala hunerê kir. Ez hêvî dikim ku we ecibandibe. Me serê we êşand û me qirka xwe jî çirand. Bi bernameyek din, heta bernameyek din, bimînin di xêr û xweşiyê de.